Di mijarek din de jî heftemîn Festîvala Şehîd Yekta Herekol ya şanoyê bi dirûşma Welatparêzê Rastîn Hunermendekî Wêrek e di roja xwe ya sêyemîn de dewam bike. Heftemîn Festîvala Şehîd Yekta Herekol a şanoyê li navenda Mihemed Şêxo a Çand û Hunerê ya li bajarê Qamişlo bi amadebûna bi sedan ji şêneyên bajêr û mêvanên ji Başûr, Rojhilat û Siwêdaya Sûriyeyê dewam dike. Di roja duyemîn a festîvalê de şanoya bi navê Paranoya û Îcar hatin pêşkêşkirin. Her wiha di navbera her şanoyekê de semîner jî li ser şano hatin pêşkêşkirin. Hevseroka Komîna Şano a Kantona Cizîrê Lorîn Derwîş got ku ew festîval Şehîd Yekta Herekol diyarî ji giyanên şehîd Bavê Teyar an bi navê Xelîl Cuma re dikin. Mehrecana Şehîd Yekta Herekol di keja xwe ya heftemîn de ye. Ji xwe îsal wek ku em dizanin Bavê Teyar Xelîl Cuma li Bendava Tişrînê şehîd ket. Ji ber vê jî îsal Mehrecana Şehîd Yekta diyarî giyanê Bavê Teyar tê kirin. Komê ku beşdar bûne rastî bi heyecaneke xweş û bi giyanekî serkeftî beşdar bûne. Ev tişt jî rastî jî em pir kêfxweş dibin. Em weke komîta em encam em encamê serkeftinê dibînin ku êdî ev komîtana û ev grûpê ku beşdar bûne bi hestekî xweş va şanaya pêşkêş bikin û her wiha jî serkeftinê ji hemû hevalan dixwazim.